Gundê me kes tê de nebû. Yanî ev vî gundî tenê yek şexs tê de bû. Min kê vê gavê teqrîben 43 44 malê tê de. Wextê şûlî ye jî li gundî bi rastî yanî ev xwe wextê şûlî ye, wextê reza paqijkirinê, wextê kezaxê ye, wextê dara çandinê ye. Firsetekî bû bi xêra vê petayê em hatîne gundî. Verê bûn bi sivê hatin şerê. Me duhokê hêlayê piştî derketina koronayê ev nesaxiya berbelav li cîhanê hemiyê. Me got dê baştir bîtin eger em nav qerebalxa bajarî de nebîn. Dê sanayîtir bît bo kontrolkirinê, sanayîtir kirinê bo xwe kerantînkirinê ez û xêzana min hemî hatine vê derkê. Ez tim got ev nêzîkî 25 roj pitir em hatîn. Santiyê pişkê dayîn. Rastî yek ji mişkilêt gundê me gelekî nêzîkî hudûdê Tirkiye. Mişkilêt me yê nexweş ew e gelek cara şer di navbeyna pkk û Tirkî de tê kirinê gelek topa tavêne vêrê.